عیسا لەبەر پیلاتۆسێ والی تەڤاهیە جڤینێ را بوو سەر خوا و عیسا برن بەر پیلاتۆس وان دەست bi giliyê wî kir û gotin me dît ku ev ê ha miletê me ji rê derdixe nahêle gobaca Qeyser bê dayîn û ji bo xwe dibêje ku ew Mesîh e yanî padîşah e. Pîlatos jê pirsî û got: Ma tu padîşahê cihûyan î? Îsa lê vegerand û got: Wek ku te got, Pîlatos ji serekên kahînan re û ji elaletê yanî ji gelê wir re got: Ez tu sedema sûcdarkirina vî mirovî nabînim. Lê ew li ser ya xwe man û gotin: Vî mirovî milat li seranserê civistanê ji celîlê û heta vir bihînkirina xwe rakiriye ser lingan. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz, xweşik û birayên hêja.